Ji we re behsa çi dikim? Behsa hêzên ya jî hebûna hêzên û saziyên hikûmeta Sûrî li Qamişlo û li Hesekê dikim. Yanî gelek navendên hikûmetê li her du bajarên sereke yên Rojavayê Qamişlo li Hesekê û li yanî Rojavayê Kurdistanê li Hesekê û li Qamişlo hene navendên gelekî stratejîk û girîng in yên hikûmetê li wan her du bajarên Rojavayê Kurdistanê hene. Ez ê niha ji we re behsa wê yekê bikim ka çi hikûmetê li Qamişlo û li Hesekê hene. Li çarkoşeya ewlehiyê ya jî El Murabba El Emnî li Qamişlo ku gelekî naskiriye û gelek caran ji me bihîstiye çi sazî û navendên hikûmeta Sûriyê hene ez ê ji we re behsa wan sazî û navendên hikûmetê bikim. Yek, sazî û navendên leşkerî yên di destê hikûmeta Sûriyê de yên ku li li Murabba El Emnî li çarkoşeya emnî ya Qamişlo hene ev in bingehên emnî hene hêzên emnî li wê çarkoşeyê hene rêveberiya navçeya Qamişlo heye dadgeha sivîl yan jî mehkema medenî li wê derê heye yek tomargeha nasnameyê yan jî cihê nüfusê heye nasname yanî kesên ku nüfusê derdixin li wê derê derdixin daîreya nüfusê ye seraye her wiha sendikaya mamosteyan li wê murabba el emnî li çarkoşeya emnî li Qamişlo heye ofîsa berhemên çandiniyê heye her wiha banka çandiniyê hûn dibînin yanî saziyên gelekî stratejîk û girîng in yên hikûmeta Sûriyê li di nava bajarê Qamişlo di murabba el emnî de hene. Fermangeha elektrîkê li wê derê heye, daîreya elektrîkê heye, komelgeha perwerdeyê heye, navenda rewşenbirî heye, merkez seqafî. Her wiha navenda navendên emnîn hene, meselen emin eskerî li wê derê heye, emin dewlê li wê derê hene, muxaberatin. Navenda polîsên eskerî yên hikûmetê jî li wê murabba el emnî heye. Rast e ne zêde fereh e, lê gelek cihên hikûmeta Sûriyê di nava bajarê Qamişlo di dilê bajarê Qamişlo de hene. Li derveyî çarkoşeya emnî yanî li derveyî murabba el emnî li Qamişlo çi hene? Yek, fewca Terteb heye, hêzeke eskerî ya mezin wê derê ye. 4000 çekdar li fewca Terteb dimînin. Ew jî bêguman grûpên ser bi Îranê û hêzên ser bi berevaniya niştimanî nav lê dikin Difa el Wetanî hêzeke eskerî ye li wê derê ye li derveyî Mirabba el Emnî ya Qamişloyê lê hêzeke mezin ya eskerî ye girêdayî hikûmeta Sûriyê. Wekî din çi heye? Balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo li wir heye. Li balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo çi heye? Bargeheke mezin ya hêzên eskerî ya Rûsî û ya Îranî di nava metara Qamişlo de hene. Fewca topan heye, fewca topên giran heye, ew jî girêdayî hikûmeta Sûrî ne. Ji xeynî esker, serbaz û polîsên leşkerî yên Rûsî bêhtirî 6000 çekdarên Îranê, serbaz û leşkerên hikûmeta Sûrî di nava metara Qamişlo balafirxaneya Qamişlo de hene. Li çarkoşeya emnî ya Hesekê çi heye? Ev Qamişlo bû min ji we re behs kir. Li Murabba el Emnî ya Hesekê Rêveberiya parêzgehê heye, yanî merkeza muhafaza li wê derê heye, dadgeha sivîl heye, mehkema medenî, kolêja mafnasiyê ya hiqûqê û ya zanistî ya elûmê li wê derê heye, navenda pasaportan di nava bajara bajarê Hesekê de ye, ew jî destê hikûmeta Sûriyê de ye. Her wiha hêzên heresê sînor li wê derê hene. Her du navendên emin siyasî û emin eskerî li Murabba el Emnî ya qa li Hesekê hene. Beşek ji kolana Filistîn di nava Murabba el Emnî de ye. Beşek ji bazara giştî ya bajarê Hesekê jî di nava çarkoşeya emnî de ye û rêveberiya hêzên asayîşa navxwe yên hikûmetê jî li wê derê ne. Li derveyî çarkoşeya emnî, li derveyî Murabba el Emnî li Hesekê Çi navend û saziyên hikûmeta Sûriyê hene? Yek. Beşek ji taxa Ezîziyê li wê derê ye, li aliyê rojhilat di destê çekdarên hêza bi navê Berevaniya Niştimanî yanî Dîfa El Wetanî de ye, hêzeke eskerî ye ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye. Fewca topên giran heye, ew jî li çiyayê Kewkeb in ku li rojhilatê bajarê Hesekê ye. Hêzên Îranî jî li wê derê di nava vê wê fewcê de dimînin. Hejmara serbaz û çekdaran li gora zanyariyên ku ketine destê Rûdawê çi qas in? Li her du çarkoşeyên emnî çi li Qamişlo çi jî li Hesekê û her wiha li balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo. Bêhtirî 40,000 çekdar û serbazên hikûmeta Sûriyê hene. Ji xeynî wê hejmarê 15,000 çekdarên biyanî yên Rûsî hene, ji nava wan 15 hezaran 10,000 çekdarên ser bi Îranê ve li wê derê dimînin. Karmendên sivîl jî li her du çarkoşeyên emnî yanî Murabba el-Emnî li Qamişlo û li Hesekê hejmara karmendên hikûmetê yên ku li wan her du çarkoşeyên emnî kar dikin li her du bajarên Rojavayê Kurdistanê 25,000 fermanber û muwezif in.